داخلانی جورaya pişti. İşte hilveşandina rejima Fasya destildar hediye geldi. Suriye ew bu jiyana kebe ewla û aram jiyana bike. Jiyana ku hemû mirovên bi dest meraq dikin demxwaza wan. Lê piştî 14 salan ji bo xwedanî pêhoşîna din eserî va sîstema qirêj hêvî bû tirs, aramî bû kewaz û edalet bû tîkekirina mafê mirovan. Çi elewî dibe çi Tursî an Kurdî an jî nekewên Kurda ên Sûrî hemû kes hemû pêkhatin rasterast û bayramberî mermî û bombeyên çeteyên netewperest yên rûyên wan di nav hikûmeta Sûriyeyê demdîr yê xuya kirin. Der dibin armanc. Dengê mûzîkê tune dikin, hedeya şan û dişînin, tîmenên fîlman di hola sînemayan dişewitînin, dibin navên cî bedîbû. Dengê jinê tê reşkirin, çûnçe hemû şîwazan têne qeçandin û işkencekirin. Dibin navê ol an jî ji nekew têne hedefgirtin, çi zarok dibin, çi jinên ciwan dibin, çi jî dayîk û hunermend dibin. Jinên beravê têne qetilkirin û tecawuzkirin, li Swêda jî jin bi komkujiya re û dirok dîne. Jin li seranserî Sûriyê bi rengekî hov têne qetilkirin. Ev kiryarên hov ên derheqê jinên Sûriyê têne kirin kiryarên li Sûrî. Armanca wan dengê hunerê û heqîqetê bin ax bikin. Ev sûcên desthilatdariya Şamê sûcên dijî mirovahiyên li dijî gevdonê ye, li dijî jiyanê ye. Ev sûcên hovane yên ku li dijî jinê têne kirin û têkiliya xwe bi mafê mirova û demokrasiyê ve nîv. Em weke tevgera hilala zêrîniya çand û hunera jin van kiryarên derheqê jinan şermezar dikin û em weke jinên xwedî erkekî dîrokî û çandî sûcên li ser hunermendên jin mîna Diyala, Elwadî, Rîna Hilal û bi hezaran jinên hunermend mîna wan bi tundî şermezar dikin û em di vî warî de hikûmeta Sûriyê ya demdî sîjdar dibînin. Ji ber rola xwe ji bo aramî û ewlehî nalîze û hesab ji kojeran naxwe. Kojerên ku hêza xwe ji qatilê qasdî girtine û heyar û şaîr û li ser gelan komkûjî û qetilhan ferz dike. Ferza vê yekê li ser jinê tê meşandin. Carekî din em weke tevgera hilala zêrîniya çand û hunera jin bêdengiya hikûmeta Sûriyê ya ku dê wateya hevbarbûna wan ji van sûcan re nefer û şermezar dikin û her wiha bêdengiya mafê mirovan û saziyên girêdayî demokrasî û azadiyê û saziyên navdewletî şermezar dikin. Banga me jî hemû saziyên jin rola xwe di vî warî de bilîzin û hêzin. Sûriyeke bi ewle û weke Sûriyeke navendî û demokrasî pêk bîn. Ji bo Sûriyeke bi dengê hunerê bilintir bibe, em bi hev re ji bo yekîtiya jinan û jineke azad tev bikin. Na ji qetilkirina jinan re, na ji qirkirina çandî û fîzîkî re jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.